Piştî ku Herêma Kurdistanê ketiye di qonaxa vejandina aborî de hatina hejmara kirêkarên biyanî ji bo herêmê bi merema bi dest veînana delîvên karî sal bo salê berev zêdebûnê çû. Lê etnaha de ku kar kêm bûye û kirêkar zêde bûyne. Ev yeke bûye cihê nebûna delîvên karî ji bo kirêkarên navxweyî. Sendîkaya Kirêkaran jî dibêje, Ew şarezayiya li dev kirêkarên biyanî hey li dev kirêkarên me nîne û zor caran jî ji xwe nagirin hemî karan encam bidin. Kirêkar jî vê yekê red dikin û ji bo nedana parey ji aliyê xwedîkaran ve vedigerînin. Xwe ne sindîka kirêkaran bû me tiştê nebû me çi kiriye? Bû me çi kiriye? Sengê çine çine cûciya, amûra cûciya tîne verê şol dikin. Ma em xwe ewî dînîn em şol bikin verê. Por ser poran e. Poran adin lewa şol nakin verê. Şerta pora bidin kadê şol kin an ne. Dişî cûciya latir şol kin. Evê şingorê hotin her yê me ne kurdin ferq nîne di navbeyna me wan de. Ewê erzan çine şûle em mayne betal. Yê çin yê Sûriya tînin her ew ji birayê me ne ferqe nîne. Yê wan dine şûlê her em mayne betal. Ya ji vê hemî baştir ev e, xizmetekê bo vî xelkî bikin, hindî pê çêbit bila kirêkarê ji derve bînin, da yê me her tepa ser bibin. Li dî fiyasayê bila bîtin. Ne ku hema nûke min dibînîn hindek kompanyê tên, hetîmale heta ew trompêlêt ku kirêkarê to jî tîn û bend nav Kurdistanê de yan Dihokê de yê wan trompêla jî tînin. Îdî ev e kartêkirineka geleka zor li kirêkarê me diket, jiyana xelkê me diketin, delîvê di karî diketin. Fe hîvîdarîn delîvê di karî yê di peyda dibin, bila bo kirêkarê me yê navxweyî bît, wan kirêkara jî yê ku çi mûçe nebin. Rêveberiya kar jî li Dihokê nebûna delîvênkarî ji bo hatina aware û penaberan û kirêkarên biyanî vedigerîne û dibêje, Eger proje pêdivî bi kirêkarê biyanî nebe, nikarî di van kirêkaran bînî din. Wezareta Kar û Karûbarê Komalatî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da bo mawê sê heyva hatina kirêkarê biyanî bi şêweyekî mutlaq ragirîtin li sertaserî Herêma Kurdistanê. Rê neda hîç kirêkarekî biyanî bêt eva ku zemîna xweşkerek bo kirêkarê me yê xomalî. Bes li gel hindê jî Givaştinê baş hatine kirin û ku xelkekî daxwaz kir ji wan wekî me gotî ev cure kirêkarê peyda nebit. Rojane çendîn kes seredana Rêveberiya Karî dikin li Duhokê ji bo vedîtina delîveyên karî û herwesa li destpêka îsal û ta niha zêdetir ji 14,000 kirêkaran navên xwe li Sendîka Kirêkaran jî tomar kirîne. Ev e ji bilî wan kirêkarên navxweyî ku heya niha navên xwe tomar nekirîn. Ev yek jî di demekê de ye ku di niha de bi tenê di îsal de hejmara kirêkarên biyanî li parêzgeha Duhokê nêzî 4000 kirêkar e. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.